Heciyê Cindî, Hewarî, Para Yekê, Mêrê Oxirmêgiran. Me hedem kir ku rabin, dem xatirê xwe ji neferê malê bixwazin û herin. Wê demê ji nişkê ve dengê xuşexuşa baranê me bihîst. Çûyî nedibû. Êh! Gelê ocaxzadeyan, şewêşê kal bi dengekî bilind ji me re got. Mala we ye. Gavekî ji vir bin xwe hewar nîne. Mal bi xayî be apê Moskov lê vegeran. Lê binêr. Wî di pencerê re dîna xwe da derva. Baraneka hûr dibare. Yeqîn wê dirêj bikişîne. Hevek şixulê min hebû, de bila bimîne sibê. Û bi ken lê zêde kir. Lê baranê lê baranê, la şewitiyê la wêranê, înyê barî şemiyê vekir xemla bûkê bêfeyde kir. Keniya û giran giran di cê xwe de rûnişt. Min jî çav da wî. Lezekî gudariya dengê barana havînê kir, ji dûr ve dengê gurînya ewra te digot vebixurî dengek dihat. Dengê çireçira baranê nediseqirî. Bi serê te hema gotin ya te ye. Romî Gaso pê re qayîl bû. Barana niha hem gur nîne hem jî bo erdekî mîna erdê me bêwext e. Ya bêwextiyê bêwext e. Min bêsebir navbirî da xeberdana wan. Lê gelo axiriya Şeroyê kurxal bû çi? Ew jî bêwext e. Şero hazir cab kir ku xeberê balîkî din da xar bike. Qe jî na, şewêşê kal bi xwe kişî ortê kir. Ji çira baranê re edet e ji me re bêdet e? Hûn di ser çavê min re hatine. Mala min jî mala we ye, keseke xerîb tune. Heke gilî derheqa barana bêwext de ye, ew rast e. Lê çi ku bû derheqa mijûliyê de, Eynî niha wext e. Hemin em ê vala ne. Nikarin bi cîkî de herin. De birayê xalê xwe kiribî şeroyê min. Giliyên Silêman Axayê Evdal Axa jî bike wekî din tu azayî. Silêman Axayê çi? Min neqayiliya xwe beyan kir. Ez dixwazim derheqa êla koçkirî de çend giliyan bibêm. Çika axiriya wê çawa bû? Xwedê hîşto, giliyê min jî hema derheqa wê de ne. Şewêj got û çavê xwe ji min re qirpand wekî dirêj nekim. Ez serê herdu tiliyan kim. Wekî te xatirê xwe xerc nekira, min ê negota. Tu dizanî xesetê min, roj li nava rojê zarekî navêjim. Şero ji wê de gote Şewêj. Bi merîfet bî law Xwedê ji hirmeta te bigire. Belê. Şero serê simbêlê xwe yê reşî qer çend caran ba da, destê xwe miz da, dîna xwe da emên motac, belê, dîsa di ber xwe de du car kir û wiha got. Bi serê xalê xak im. Lê min kilama wî jî bîr kiriye. Firq tune, me bi dengekî jê re got. Serecema wî tu bibêje. De gelî cimat, we bîstiye. Wî berê xwe di me de kir. Wekî êla me xwe li Ermeniyan girtin. Hatin nava wan. Herçî bû êla Rojkan, edî hal derbazê Axbaranê bû. Bi wan re jî du gundên Sîpkan, ev Elegez û Pampahanê. Lê êla Sîpkan Hemlû ma li Bazîdê. Bê çi re wisa bû? Manî ew bû wekî nîvê êlê edî çûbû ser dînê Sirmaniyê. Êl jî wê çawa başqe bibiya, qe tiştê wisa dibû? Mezinê êlê jî dînê Sirmaniyê qebûl kir. Sifte Evdal axatî kir. Paşê kurê wî Silêman. Du kurê Silêman hebûn, Îbrahîm û Şemdîn. Paşê Evdilmecîd rabû. Lê giliyê min niha tenê bi dereqa Silêman dane û kirê wî. Ev Silêman merivekî gelekî xurt bû. Tirsa wî xêncî Xwedê kesekî tune bû. De berê xwe ji guleyê nediguhast. Wexta şer hebû, dikete tebiyê, cixareya xwe qulab qulab dikişand. Qawa xwe datînî kileka xwe dest bi kulamê xwe dikir. Hêja mînanî gurekî çile dikete nava şêr. Hêja şer xweş dikir, berê dijmin dida revê. Got carekê ew li cem serdarê Rewanê Hisên Xan, bi Seman Xanê mezinê Tatara re dike şer. Wekî ji çi re nava wan de şer çêdike. Seman Xan lê hêrs dibe û dibêje, Ker be, te re dibêjim ker be tu kerê li çiyan. Silêman wê gavê bi simbêlên xwe son dixwe û wekî rojekî wê rastî wî bê û pişta xwe didê di dêrî re dertê diçe. Seman Xan jî esker li dora xwe dicivîne wekî nekeve destê Silêman. Lê gon mimkûn nebû. Silêman axiriyê rojekê avîte ser eskerê wî, serê wî cî bi cî firand, bi serê rima xwe ve kir, got teze digot, De niha jî bibêje ker! Pey re got gişk edilîn. Xebera wî xeber bû, wey li wî kê zor xelqê bikira. De wexta ku em têne ser sînorê Romê û Ûris li Bazîdê dihêwirin, Rom pê dihese. Hinek jî ji wan re dibêjin wekî êlê derbazî aliyê Ûris bibe. Wî çaxî Cefer Xan kere ker 15,000 esker hildide, tê datîne ber pala Girîdaxa Mezin, li aliyê cenûb, rohilat datîne. Eşîreta me wê pirsê dibê. Ev yek li her deran belav dibe. Esker hatiye wê yê ku qir bike, qir bike, yên ku bigire, bigire, careke din qira êla sîpkan bîne. Halî giran bûye. Roj miqedere xirab. Êl westiyayî. Got ji ber de jî her du rê hatibûn girtin. Çawa bikin? Paşî girtî, pêşî girtî. Her der hezarkirî. Got hema wî çaxî Silêmanî zerînî kinî qalinî çavgir ji kon derket, got gazî siwarên xwe kir, li defa hewarê xist. Got siwarên wî wê saetê berhev bûn, weka 200 mêrî. Gişkî xurtî berbiçav, sîle li bejnê hêwirandî. Berhev bûn. Got bi emrê Xwedê hema wê saetê baraneka mîna barana îro jî got şepandê. Lê got ew xeze bû û issa barî, issa barî wekî bû çem û kişiya. Qirş û qal dabû ber xwe dibir, kevir jî cî radikir, qira teyr û tûyan anî, berxên virnî heywanê jar qir bû. De barana derbiharê, ew jî ya meya nîsanê ewrê gihankirî wê çawa be? Got zîwezîweka wisa kete nava wê cimata belengaza cîşhetî her Xwedê min bizanbe. Hema wê demê zarokeka dergûş lê yê ji nava destê pîrekê lê xist bi xwe re bir. Diya wê ye feqîr xavîte pey û îdî ew bû. Çû, çû. Zilm bû li ser wî xelqê belengaz de dibarî. Got idî kes nedifikirî derheqa eskerê nîzamî de. Mirin çêtir bû ji vî halî. Her kes ketibû di halê xwe de, bi nav mal û zarokên xwe de, bi çend qiranên xwe de. Bi xwe jî bîr kiribûn agirê ku bata serê wan bi destê eskerê nîzame. Ew jî bîr kiribûn. Wekî miqdarekî berê qira wan anîn, li nîvê êlê şûr kişand, gundên wan tarmitax kirin, kirin xirave warê reş. Lê got wê gavê tek tenê Silêman Axa xwe hinda nekiribû. Li ber konê erebî li nava avê gema hespê kumet li dêz da got digot, Lawên min! Xarziya biraziyên min! Ev baran jî bextê me re hat. Hema lazekî berê niha yekî esker li ordiyê reviyabû, hat û digot, Ez va diçim, eskerê kafirê Cefer Xanî giran wê şeva îşev mexsûr bavêje ser we. Hûn gune ne, rêkî ji xwe re bibînin. Wê we qir bikin. Min bi goyê xwe bihîst. De êdî ez çûm, wekî din hûn dizanin. Niha lawên min, ev baran bi ser wan de jî bariye, ew jî li pêşa Girîdaxê. Niha ew jî bi halê xwe de ketine. Wext e li dewsa ku ew bavêjne ser me vî hêsîrî qir bikin, em ê herin bavêjne ser wan. Nehêlin wekî bên nav û namûsê me pêpes bikin. Serîk ew oxir e, bila ev jî qurbana vî hêsîrî be. An em ê berî dijmin bidin rê ji xwe re vekin. An jî em ê bêne kuştin. Li pey me jî hemin esker çi dike bila bike. Xebera wî wê lezeyê got çireçira baranê dabû bîrkirinê. Siwarên berhevbûyî bûbûn agir, di cihê xwe de dişewitîn û gavekî berê dixwestin xwe bi dijmin re bigihînin, xûnê birêjin, heyfê hildin. Lê Silêman gelekî aqil bû. Wexta ku pirîskên baranên hatin birîn, Wî emir kir ser wan wekî kincên xwe bi çi terî hebe jî zuha bikin. Çar xortê bi gotina te şandin çiyê, çika dijmin çi dike, di çi halî de ye. Heta bi vir de heta bi wê de ji şevê êpêce wext çû. Yek ji wan vegeriya hat got. Esker xew li sêrî ketiye, raza ye. Çawa tê xanê berbangê wê bavêjne ser êlê. Silêman Axa wê demê emir kir, De birano, ez bextê we me. Silêman Axayê kin li hespê siwar bû, tijî kir. Li pey wî jî 200 siyarên bavçe û wê şevereşa Telîstan gem li devên hespa xistin, ajotin û ajotin. De xalê şewêj, ez ne li wê derê bûme. Min ji devê Mico bîstiye. Destbextê kurê te me. Got ev 200 swarên te eskerê giran di xew dagirtin. Lê qelibîn. Got issa kirin yê sax ew bû ku ji malê nehatibû. Yên ku kuştin kuştin, yên ku zirafqetî bûn, yên ku reviyan, yên ku dîl girtin. Got ya Xwedê, pîrtepîrteka wisa nava wî eskerî ketibû te digot mirîşk in. Sîleyê xwe, kincên xwe di cî de dihîştin de gidî birev hade birev. Lê wê ku de birevin? Hemî rê hatibûn girtin. Got cebirxane temam ji esker standin û dîsa bi wê qiçê siwarên Silêman li berbangê vegeriyane nava êla xwe. Got di nava wî şerî de tenê tilîke Silêman firîbû. Paşê ew tilî zêr kişandin. Nehe deh jî birîndar bûbûn. Lê zilamek Koroxliyê kurê Pîrê hatibû kuştin. Got îja çi xort bû jî xalo. Cinyazê wî bi xwe re anîbûn. De got li dewsa şînê kotel girêdan, dilûvandin, kulamên pesnê wî û mêrxasiya wî ye wê şevê didan. Got ew ketibû pey Cefer Xan. Hindik mabû saxe sax bigire. Lê got wê demê bêxayê hespê wî nikisî û heta ku ew li xwe xurcilî, dijminê nemerd dê kurê nemerdan lê vegeriyabû. Şûrek dabû navmila wî şêrî û bi lingê hespê reviyabû, serê xwe xilas kiribû. Ji wê rojê şûn de got edî dewletê hesab ji êla Sîpkan re dikir. Lê çi ku bû derheqa Silêman Axa de got cimeta me li her derê duha li wî dikirin. Wekî çawa bi mîraniya xwe hêsîrên kurkem ji destê esker xilas kir. Şero idî ker bû. Baran idî nedibarî. Keskesorê xwe avîtibû rûyê Elegezê. Mirov hewas û hejmetkar bû lê bibîne. Giliyê zarokatiyê hate bîra min. Keskesor mala me, mişk û mer mala we. Nizam jî çi re ew gilî pey xeberdana Şero re hate bîra min. Û me gişkan razîbûna xwe jê re got, Pesnê Silêman Axa da. Mêran ji xwe re gotiye ha. Me rame da wî û kirin ku rabin. Lê hema wî çaxê kulfeteka navsere ya bi navê Qidê wekî di nava me de rûniştibû got, Şero, law lê giliyê reşê? Ew jî bira bimîne careka din, jin xal. Wî lê vegerand. Xalê şevê jî dizane. Bila bi xwe bibêje. Lê edî ez ê herim, dereng e. Niha nefer viya min in. Îzna xwe xwest, bi lez derket û çû. Me gişkan li xalê şewêş nihêrî. Ew li ser linga bû. Bi çavan tiştek ji kebaniyê re digot. Cimeta teglîfkirî hêdî hêdî belav bû. Apê Moskow jî çav kire min wekî em jî rabin. Wî çaxê min li malxê malê tewaqeka wiha kir, Xalê Şewêş, wekî wextê te hebe tu jî min ra giliyê reşê bikî? Bawer bike ez naçim. Merivekî mêvan im, şixulê min tune. Xalê Şewêş zûr bû dîna xwe da min. Ne cayîz bû wekî bigota here. Fedî kir. Bi çavan qayliya xwe da min. Ez hê şame wekî neçî, xarziya, wî got. Lê serî de em gereka teştêkî bikin, paşê hemin ez ê gîska te bidim. Min dengê xwe nekir. Apê Moskov jî bêxatiriya min nekir lê da çû. Kebaniyê sêleka tijî nanê loş, rûnê nivîşk, hingiv, penêr anî, çaydaneka mezin jî pê re. Şewêşê kal di ber xwe de sim mila got, loqê pêşin bire devê xwe, paşê vegeriya li min re got, Kerem bike, çi sekinî? Min jî çav da wî, hey xar, lê xarina bajarvana wê çawa be? Şewêşê kal li min nihêrî û keniya. Xarziya, xarina te ya çivîkan e çawa ye? Paşê bi laqirdî zêde kir. Wî çaxî ez ê giliyê reşê bibêjim. Çi çaxî tu beramberî min nan bixwî. Ez keniyam. Min bi serê xwe nîşan da wekî razî me. Min xwar û lezekê din idî texte zêde kirin. De niha gudarî bike. Wî giran giran gote min. Wextê ku Silêman Axayê Evdal Axa wiha kir, got me got Romê dîsa tivdarekên xwe bike, bavêje ser me. Wekî heyfa eskerê xwe me de nehêle. Lê na. Wext derbas bû. Me tiştek jî nebihîst. Wî çaxî hinekan gotin, Rom ji Silêmanê kin ditirse. Hinekên mîna min jî gotin wekî hefsa xwe dike, çimkî wextê wisa êl dikare derbazî welatê Ûris bibe. Axir êl ser sînor bû. Hema di wê xemê de me bihîst wekî dîwan li pey Ozmanê Cezo digere. Lê tiriş nake eşkere bike. Ozman demmerivekî çêbû. Qetîtkê kulê ku digotin eynî ji wî re gotibûn. Got wextê ku êla me avîte ser ordiyê Cefer Xan, rast e navê Silêman Axa bû lê kirin ya wî bû. Got rojekî jî esker pêşiya wî girt lê ra pê nekirin. Kî ku dikete pêşiyê cî bi cî serê wî ber bi cermeyê şa dikir. Sipe sax dajo dihate malê. Xwedê ji kê standibû biçiya pêşiya Ozmên? Lewandê şevê bû hûtê binê beran. Lê got axiriyê dewletê ew arxayîn kir û şevekê bi ser gund da girtin wêrana Dêrîkê. De ew tenê esker 100 200. Got wî dîsa xwe neda destê Romê. Du sê esker ber bi derî rehet kir û bi halekî birîn hêja dijmin hicûmî ser kir û hate girtin. Dest û lingê wî qeyd û jincîr kirin, birin wêrana Eyntabê. Lê ecêb ew ecêb nîbû. Ecêb ew ecêb bû, got ji mala Silêman Axa kurên wî kesek nehate hewarê. Ji çi re jî kesek nizane. Erê, got wexta ku ew zilam birin dîwanê, li wê derê jî gelekî ecêbê giran anîne serê wî. Got qeymeqeymê Romê jî jê re digot, Wey kofiroxliyê kafir! Tu eskerê Romê bikujî, dê niha bigire xwe. Lê Ozman dengê xwe nedikir. Ew ku xûn ji serî. Ji qefesê mîna coyeka avê dikişiya, erd pêda pêda sor dikir. Lê paşê çi bikin? Paşê, paşayê Romê kire ser esker wekî postê gur bînin bavêjine ser. Gava ku postê gur avîtine ser, wî çaxê wan zilmkara ew mêrê çargurçik derxistin derva. Deh filan kes, xêr û bêr bi ser te de bibare kevir û kuçik di ser Romê de. Got kelbên malê wextê ku postê gur dîtin edî xwe hinda kirin, dane ser. Got issa kirin, issa kirin, zîto zîto kirin. Yekî çavê wî badbeland, yekî pozê wî, yekî dilê wî. Lê çawa got qey wî malxirabê kurê malxiravan dengê xwe nekir. Bi tenê dixwest bi diranê xwe ew zincîrên dest û piyên xwe ve qet qetî bike, lê milê wî ranedibûn. Te digot di wî halî de jî dewlet dîsa pê nikare, ax hewar, hewar! De got cinyazê wî bi tenê çar tilyên çepê esker xilas kir. Anîn danîne ber paşayê Romê. Lê sibetirê ew her çar tilyê wî mêrî li ser rimeka dirêj xistin, gustîla wî jî li ser tilya ortê bi komeka siwaran re gund bi gund gerandin. Herçî gava ku xelqê ew tilyên wî yê qerqaş didîtin, hinek ji xwe ve diçûn, hinek kelogirî dibûn û lê bûn esker hûr û xweş bikin. Lê ew bê sîleh bûn neteşkilkirî. Lê eskerê Romê zaf bûn, bi sîlehkirî û telîmkirî. Got esker li her derê dikire heydade. Got digotin, Edî qira şêrên êziya hatine. Kî ku mirîşkeka misilmana zayî bike, bi gund û gundîtî wê bêne şewitandin. Wê di riya Ozmanê Cezo de herin. Ev atara Ozmanê Cezo wê bê serê wan jî. Û got kesekî dengê xwe nedikir. Heta kurên Silêman Axa, Îbrahîm û Şemdîn Axa jî ketibûn malê xwe. Tevî tu şixulî nedibûn. Çima wisa bû? Kesekî fehm nedikir. Hinekan digotin ew tirsiyan e, hinekan digot Romê ew xapandine. Ana di dewr û zemana de kê ecêbê wiha dike? Di ser baskên wan re Roma rûtik wiha bê xerabiyê êlê bike. Jinan qarî wan kulam derdixistin. Êl got di xwe de dişewitî. Dikeliya çawa sîtila avê li ser tendûra gur. Lê bi kê re? Got şivanekî kal, şivdareka terikî li ser milan. Hema wan rojan hate ber dîwana Silêman, tû kir û lê de çû. Derheqa wê bênamûsiyê de ku anîne serê êlê. Ê lê çi feyde? Û Rom bi kêfa dilê xwe bi nava wan her çar gundên êzdiyan ket. Li her derê kuşt, kire xirave. Got hema wî çaxî reşî rabû. Dewsa dergîsiyê xwe Ozman girt. Çek û sîle girê da wekî bi saxî nede destê eskerê Romê. Nedihîşt tu esker lingê xwe bavêje nava gundên Êzdiya, destê xwe bavêje erzê xelqê, bi xwe ji şûr û mertal girêdayî tevî zilaman miqatî li gund dikir. Ê got yeka çawa bû jî? Bejna bilinde tekrehanê, navka zirav, sifetê sorê gul gulî, enî kevere mezin, çave wek tas, pozê pîjîn, devî biçûk, lêvê ziravê kaxitî, porê reş mîna şevê, guliyên qalin û dirêj. Mala qîza şewitî wekî şewitî. Got paşayê Romê jî bona wê dîn dibû. Di xwe de dişewitî. Dikir û nedikir nikaribû banya rayê ji xwe re bibira. Û şeveka payîzê jî çaxê ku edî dest bi barana payîzê bibû. Herî, zix, av û lêmişt. Alayeka Romê kereker mîna kûçikên diz tê dora gundê Dêrîkê hesar dike. Dikeve nava gund û her derê kapê aç, kapê aç dibêje û dişkêne, dikevine hundir. De yê ku cî bi cî dikujin, yê ku digirin dibin. Reşê tu jî reşê bî. Dema ku wê yekê dibihê, diya xwe wekî teze razabîye, pişt dike û di kendalê li pişt malê re dike xilas dibe. Lê lê dinihêre wekî dê mirî ye, ne sax e, halê wê tune. Dayê! Ez bi qurban! Qîj jê re dibêje. Bibêje çika çira wisa yî? Law dê kelogirî dibêje. Lê dergûşa min ma li nava pêçekê de niha kete destê esker. Erê reşê dibêje û êdî sebir nake. Mîna hirçekê bi şûn de direve, tele tel xwe di kuleka xanî re dadihêle, pêçekê hildide, bistanê xwe dike devê birê wekî dengê xwe neke û banz dide. Di banzdanê re esker jî didine pey. Dewê şevê ew hey direve esker jî pey. Gava ku dibîne çare nabe hema xwe davêje çalekê û cî bi cî bîna xwe digire. Esker hew lê dinihêre weke qeretûkî li pêşiya wan hinda bû. Ew çawa bû? Yek ji yê din re dibêje bi zimanê tirkî. Ev tola tol erdê de çû. Wekê em lê nebînin. Wekê em lê nebînin paşayê wê me saxe sax çal bike. Û bi xiştikan wan deran qulqul dikin. Issa dikin wekî qulçeka xaliyê bê qul namîne. Eskerek jî hema tê li wê derê li ser serê qîzê disekine. Û çiqas qewata wî hebîye rimekî di renê ve dike. Serê rimê digije erdê hasê dibe. Paşê dikişîne û diçe. Lê reşê, dê ez qurbana qîza wisa bim. Tu bibêje dengê xwe bike, nake. Qayîm devê xwe digire, zimanê xwe dike nava diranên xwe û wê êşê û êşûkê di nava bedena xwe re derbas dike û cî dike. Pêşa dêrayê xwe dibire, pê birîna xwe digire û bi zora dengekî, bi zor û cefakî xwe digîne dê. Dergûşa wê didê û hêja serê xwe datîne ser çokatiya xwe reben. Û gowêt şevê tenê du xeber dihate bîstinê. Reşê qaçtî, reşê qaçtî! Heta terîbara sibeyê got lê digeriyan û reşî qaçtî reşî qaçtiya wan bû. Lê got ecêb ew ecêb nîbû. Ecêb ew ecêb û wekî torina mala sêrxûn got qe ji cê xwe nelipitî. Got ew ku dengê birîndaran erd û ezman hildabû, zarezarên wan bû hewar gazî bû. Lê ne hewar bû ne gazî bû. Te digot êla Sîpkan miriye. Lê got gava ku sibe rom bû, hew lê nihêrîn ev poloyê bavê Emerîkê Elî Axa, kalkê Fêtkay. Li tevî birek siyaran li ber derê axê sekinî. Got wê lezeyê herçê dînê Mehmediyê jî qebûl kiribûn ew jî hatibûn gihîştibûn wan û deyn li Îbrahîm û Şemdîn axa kirin. Got derî lê girtin û gotin, Em ê qera we bînin. Çawa ye hûn axê me bin? Rom ecêbê wiha bîne serê me, mêrê me bikuje, erzê me pêpes bike. Got derên em we re dibêjin, yana em ê warê we kaf û kûn bikin. Erê wele, got herçî dînê Memedî jî qebûl kiribûn, got wana jî sa digot. Mala we xirab e, ocaxê we kor be. Ne axir eşîr bavê eşîrê ye. Ji çi re hûn ketine pişt jinên xwe dernayên? Van hêsîra xayî nakin. Û got ji xwe re ji xwe re kirin hilşin hundir. Derî û paşê wan berdexin. Hew dîna xwe danê çi binêrin. Xanima mezin Sasûn Xanim wê tana kirasê şevê li pêşiya wan sekinî got, Bidin xatirê navê Xwedê, destê xwe nedine torina mala Sêlxûn. Korayî bi min de bê seba eşîretê. Neviyê min xapiyane, Xwedê jê standine. Roma reş me berî hev dide. Gidî! Guan kiriye hûn nekin. Lê heke vir çûnda ew dîsa ker bin. Ez wî kim, kê re dide re distîne. Ez ê bi xwe bi we re derîm. Nahêlim Rom pozê kara we xûn bike. Nahêlim navê eşîretan Sîpkan li riyê dinê xerab bike. Bidin xatirê Xwedê, paşê jî ya min. Bi şûnda vekişin û li hiviya min bisekinin. Got cimata hêrsbûyî xwe zeft kir. Bere bere bi şûnda vekişan û bo xatirê wê hirmetê Tu bibêjî xebereka çi ye, xebereka sar negotin. Lê wê lezê got Sasûn xanim ji mal derket, got kur û nevî jî li pey wê. Kere ker siyar bûn û rast ajotin Bazîdê, dane pey hêsîrê êzdiyan. Got ji me jî da pey. Got li pey wan toz û dûmaneka wisa rabû her Xwedê bizanbe. De temamiya êla sîpkan bû. Erd di binê simên hespan de dihejiya. Ajotin çûn wekî şikiyatên xwe bikin herçî girtiyên êziyan jî azad bikin vegerinin ser malên wan. Heciyê Cindî.